Kurd dibêjin barê bi aqila ser pişta bê aqila. Belê, barê bi aqila li ser pişta bê aqila. Wek em çawa bêjin, em ê hinekî bi amî bipeyivin ew ê hepkî bêtir bê şirovekirin. Wek em bên teselluq yanî yek li ser piyeyekî berjewendiyê xwe bi cî tîne. Ew kes wek xwe bi aqil dibîne li ser piyê wê wan kesê biaqil berjewendiyê xwe pêk tîne û wî bi kar tîne ji bo berjewendiyê xwe. Belê. Belê ji xwe ê ê bêaqil demek ê ew aqil kare fen û fûta bike li ê bêaqil kare gelek tişta bike û kare plana jî li ser wî derbas bike û li ser wî xeş bike.